Jinek cangorî. Qerdara jinekê me li dibistana sîngê wê fêrî her tiştê ciwan bûm. Li jêr sîbera heybeta wê hetaf neşiya min bisojî. Nîşanên pîratiyê li ser dêmê min bihêlît. Mînada wî baranên buharê di demê xwe de hatî, di demên pêtivî de hatî. Ku hîvîl çi deran nedman, dibû tavek, dibû jinek, jînek. Beramber amadebûna wê me şerm ji bêhîvî bonê dikir. Mîna kaxezeka spî, bêyî merc û minnet, xwe gorî şe'rekê dikir.